guhdarên hêja qehwe û felsefe dest pê dike. Qehwa xwe bigirin û kerem kin sohbeta me. Merhaba guhdarên hêja bi beşeke nû a qehwe felsefeyê em dîsa pêşberî we ne. Merhaba guhdarên hêja, me dîsa qehwa xwe hazir kir û bi bernameyekê nû em li pêşberî we ne. Murat, erê me got bernameyeke nû lê îro bernameya me ev ê li ser mijareke taybet be. Wa çi ev taybetmendî? Çima taybet Murat? İro tu zanî ser salê em dikevin saleke nû îşev. Bi xêr û xweşî de bo me hemiye. Belê. û tedî adet ji bo pîrozbahiya ser salê şahî û bernameyên taybet naverokên taybet tê amadekirin. Me got em jî ji vê adetê em dûr nekevin û bernameyeke taybet ji bo guhdarê xwe amade bikin. Belê Sezgîn wek te got em ê îro ji bo ser salê bernameyek taybet amade bikin. Tedî di bernameyên berê de me dest bi felsefeyê kiribû. Dîroka felsefeyê, pênaseya felsefeyê em hêdî hêdî ketibûn nav wan. Ew bernameyên me berê bi şeklê berê bidome devam bike. Lê em dixwazin ji bo rojên taybet bernameyên taybet amade bikin ku bi taybetî ji bo wê royê em parve bikin. Ev bernameya ser salê jî bernameya me ewilî ye. Em hêvî dikin ku bi ser bikeve û em devam bikin. Belê Murat, sal derbas bû. Em dikevin saleke nû. Em dikevin wexteke nû. Belê bo me hemûya bi xêr û xweşî be. Belê. Tedî de her ser salê de em dibêjin wext çi zû derbas bû. Ya jî em dibêjin îsal pir dereng derbas bû, ya xweş derbas bû, derbas nebû, dawiya dawî em behsa wextekê dikin. Belê. Ji ber ku di ser salê de tim em qala wextê dikin, ew ê mijara vê bernameya me bi taybetî wext be. Yani rasta rast bipirsim wext çi ye? An jî wilo bipirsim, filozofan têga wextê çawa nirxandine, çawa şîrovekirine. Di felsefeyê de cihê wextê heye ya tune ye? Ya Sezgîn me got ji bo ser salê me bernameya taybet amade bikin. Me got qeyemê ji bo ser salê kilama bêjin, ji bo şahiya ser salê wê hunermendê sürpîz werin bernameya me. Mahmedî bernameya ser salê de jî qala felsefeyê bikin. Yani em karin piştî bernameya em karin wan tişta jî bikin Murat. Tedî te xwe jî gotibû felsefe fikirîna ser jiyanê bernameya me jî tedî qehwe û felsefeyê û mijara me jî felsefe ye. Ê wext jî têgeheke nav jiyanê ye. Loma bernameya me ser salê jî ew ê ser felsefeyê be mixabin. Xwezî min negotane. Em çi bikin? Em ê behsa felsefeya wextê bikin. Felsefeya wextê. Em çi bikin? Mecbûr em ê qal bikin. Xelasî jê tune ye. Qene bo xatirê ser salê me tiştek dayin ta ber qehwê Sezgîn. Yani ne şêraniyek ne tiştek. Tenê qehwe û qehwe wele wê mîdê me qul bibe. Eyvallah. Qehwe û felsefe ne bes wî jî wext û felsefe li serê me derket. Rê tu rast dibêjî lê ama rast xwezî me ji bo ser salê haziriyek bikira. Ka berayî car wilo bi Murat. Careke din em ê haziriyeke baş bikin. Ey baş em ê li bendê bin. De em vegerin ser mesela xwe û pirsa xwe careke din bipirsim. Wext çi ye? An jî wilo bipirsim. Filozofa têgeha wextê çawa nirxandine Murat? Çawa şîrovekirine? Di felsefeyê de cihê wextê heye, tune ye? Eger felsefe li ser wextê ne sekînî be ama bêje na û em bernameya xwe li vir biqedînin û li gor dilê te em şahî û pîrozbayekê li darkin. Baş em Sezgîn em îjar xwe nek giran û cidî bikin. Tu zanî dawiya dawî bernameya me felsefeyê divê em xwe nek giran bikin. Sezgîn helbet felsefe li ser têgeha wextê sekiniye. Wext wek têgeheke girîng, wek mijareke giran di felsefeyê de cih digire. Ji destpêka felsefeyê heya roja me, heya felsefeya îro em nirxandinan dibînin, nirxandinên li ser têgeha wextê dibînin, nîqaşên li ser têgeha wextê dibînin û em dixwînin. Loma em dikarin bêjin yani wext têgeha wextê wek mijareke girîng ye di felsefeyê de. Belê. Dedî beşê felsefeyê hene di felsefeyê de ev nîqaş û fikrên li ser wextê di kîjan beşa felsefeyê de Murat? Yani beşeke taybet ji bo wextê heye yan di nav mijarên din de bi mijarên din re girêdayî behsa wextê dikin? Belê Sezgîn, di felsefeyê de beşeke taybet bo felsefeyê heye û em jê re dibêjin felsefeya wextê. Ev carna wek felsefeya wextê jî derbas dibe, carna jî felsefeya wext û fezayê bi wî navî derbas dibe. Helbet di nav mijarên dinê de jî yani ne felsefeya wextê be jî carna di nav mijarên dinê de jî bi mijarên din re têkildar em têgeha wextê dibînin û felsefeya wextê li ser têgeh û pirsên bi wextê re têkildar disekine. Helbet gava vana dipirse jî gava li ser vana pirsan dike jî fikrên nû derdikevin û bersiv me dibin dîsa pirsên nû. Çi ne ev pirs Murat? Yani tu karî çend mînaka bidî?
Helbet gava em dibînin felsefeya wextê li ser têgeha wextê disekine ev pirs derdikevin pêşberî me yanî helbet ne pirs hemû ez dikarim bêjim ez ê çend mînakan bidim. Wext çi ye? Giringiya wextê çi ye? Wext tişteke xwezayî ye an tişteke çêkirî ye? Em di kîjan wextê de ne? Wext çawa derbas dibe? Gelo li gor her kesî wext wek heve an cuda ye? Wext kînga dest pê kiriye û ew ê kînga bidawî bibe? Ji van pirsan çend mînakin tu dibînî ku ji pirsên giran in Sezgîn ji kerema xwe re vana ji min nepirse ez bersivayekî jî nizanim. Pirsênayê bîra min jî tutîne bîra Murat. Na merak neke ez vanan napirsim bi rastî jî pirsê giran û bernameyê me têra van pirsa jî wê neke ji xwe te gotû di felsefeyê de pirs ji bersivan girîngtir in. Wa min gotibû belê yani navê bîra min lê eger min gotibe rast e êdî kînga ez bersiveke pirsek nizanibim ez ê bêjim pirs ji bersivan girîngtir in û xwe jê xelas bikim. Baş e ku min gotiye. Murat belê meqala giringiya pirsa kiribû me gotibû fikirîna felsefî bi pirsa dest pê dike. Belê. Loma em ê van pirsên felsefeya wextê ji guhdariyên xwe re bihêlin. Belkî van pirsan berê xwe bidin xwendina felsefeya wextê û bi vî awayî bigîjin pirs û bersivên nû, fikrên nû. Belê. Ez tiştekî dixwazim bipirsim Murat. Ev pirsên felsefeya wextê li aliyekê. Di felsefeyê de wext li gor çi tê nirxandin? Yani filozof û ramyarên li ser wextê disekinin, wek bingeh, wek krîter çi qebûl dikin? Fikrê xwe li ser çi ava dikin? Sezgîn a rast bingeh û krîtereke tenê tune ye. Yani em nikarin qala yekane krîtereke bikin ku em bêjin hemû fikrên wextê li ser vî ava bûne. Kîja filozof wextê li gor çi nirxan dibe ji kîjan alî û têgeha wextê şîrove kiribe bingeha fikrê wî jî li gor wî diguhere. Gava min ji pirsên felsefeya wextê mînak da min got gelo li gor her kesî wext wek heve an cuda ye yani dawiya dawî te min xist nav van pirsan. Bi vê pirsê re yani bi pirsa gelo li gor her kesî wext wek heve an cuda ye du wextên cuda derdikevin pêşberî me. Yani di nirxandina wextê de vê pirsê bingeh girtine û li gor vê pirsê wextê dabeş kirine. Çi ne ev wextên cuda yani tu dikarî hinekî qala wan bikî Murat? Belê helbet di vê dabeşkirinê de du wext derdikevin pêşberî me Sezgîn. Yek wextê subjektif e, yê din jî wextê objektif e. Wextê objektif têgeha wextê wek tişteke xwezayî dinirxîne û wextê wek perçeyeke ji dinyayê dibîne. Yani dibêje em dikarin wek hemû heyînên xwezayê li ser wextê lêkolîn bikin, wextê binirxînin, têgeha wextê bipîvin. Niha em ji bo wextê em qala saeteya dikin, qala roja dikin, meh, sal û sed salan dikin. Ev têge ji aliyê wext ve ji bo her kesî wek hevin. Yani pîvana wan, destpêk û bidawîbûna wan wek hevin. Loma em ji vanan re dibêjin wextên objektif. Wek mînak tediyem dibêjin saetek, gavam qala saetek dikin. Ji bo herkesî yekê. Belê, yani ji bo her kesî 6 deqeye. Gavam qala saetê dikin, wext û pîvan heman tiştê bîra mirovan. Ji xwe gelek kar û barî nav jiyanê tekliyên em bêjin ser dinyayê li gor van wextan dimeşin. Wek te got ev têgeh de hiçî herkesî de heman tiştê. İfade dike loma objektif e. Belê, ji ber van sedeman em dikarin bêjin objektif e. İja gava em li wextê subjektif dinêrin, wextê subjektif tişteke cuda dibêje. Dibêje wext ji bo her kesî ne heman tişte. Wek ji nav jî tê fehm kirin yani çi ye subje? Subje kirde ye yani mirov e. Dibêje wext li gor mirovan diguhere ji ber vê yekê dibêje her kes li gor xwe li gor şert û mercên di nav de ye di hişê xwe de wexteke çê dike. Yani ew wextê ku wextê objektif îdia dike wextekî gelemperî ji bo her kesî pîvaneke yekane qebûl nake. Di vê dabeşkirinê de wek temsîlkar kîjan filozof hene Murat? Yani tu dikarî ji temsîlkarên girîng çend navan bêjî? Sezgîn ji navan temsîlkaran ez dikarim navê Aristoteles û Agustinus bêjim. Ji xwe Xwedê jê razî bi Aristoteles di her tiştî de derdikeve pêşberî me. Yani tu mesele nemaye ku camêr li ser tiştek negotiye û nenivîsiye. Jihatiye. Aristoteles wek temsîlkarê wextê objektif, Agustinus jî tu wek temsîlkarê wextê subjektif. Em dikarin mînak bidin.
Hinekî jî em qala fikrê wan bikin. Li ser wextê ka çi gotine, çi fikirine, qala çi kirine. Ya helbet ez dikarim qalbikim lê wela heyfar guhdarê me ne yani qeydî şu karê wan tune wê roja sersalê rûnên felsefe guhdar bikin wela gulene bira me efû bikin. Nana wilo nebêje Murat te dît em zanin guhdarên me ji felsefeyê hez dikin. Bi şev roj dixwînin li ser mijarên felsefî serê xwe deşînin. Wa bira jî yani werme baş e. A dikarim vê qeydê dûr jî karin guhdar bikin ne sersalê. Wela eger guhdarê me werbin guhdarê me mervê pir başin pir baş jî dikin em wan ji dil û can pîroz dikin. Dika kerem ki behsa fikrê wan bikin hinekî. Keremdar be sezgîn em qal bikin. Me got Aristoteles temsilkarê wextê objektif e. Aristoteles li ser xwezayê pir disekine. Yani di xebat û lêkolînên wî de çavkaniya wê herî giring xweza ye. Loma wextê jî têgeha wextê jî perçeyekê ji xwezayê dibîne û li gor xwezayê fikrên xwe yên li ser têgeha wextê ava dike. Di nêrînên Aristoteles yê li ser wextê de guherîn û tevger derdikevin pêşberî me sezgîn. Yani wextê bi tevgerê re girêdayî dinirxîne. Li gor Aristoteles tevger sedema wext û mekanê ye. Yani tevger berî wextê tê û wext ji tevgerê derdikeve. Çi ye? Yani ev tevgera çi ye? Sezgîn ji ber ku çavkaniya Aristoteles xweza ye, tevger jî tevgera tiştên nav xwezayê ne. Ji bo tevgerê du dem diyar dike. û ev tevgerên di nav wan du deman de derdikeve jî wextê de afirîne. Loma dibêje wext objektif e. Çimkî tevger û guherîna nav jiyanê ji bo herkesî wek hevin. Ji ber vê yekê jî wext ji bo herkesî aynî ye û herkes di nav wextekî de dijî. Li gor Aristoteles wext ew têkiliya ku di navbera tiştên tev digerin de ne. Loma Aristoteles dibêje ji bo her tiştên dikare tev bigere em dikarin qala têgeha wextê bikin. Yani wext girêdayî tevgerê ye û wext ji tevgerê derdikeve. Em ji vê nêrînê re dibêjin wextê objektif. Bi rastî jî tiştê balkêş û gira Murat heta niha bi rastî jî li ser têkiliya tevger û wextê nefikirî bû? Baş e ku te nefikirî bû sezgîn mijarê giranin. Murat me di beşa giringiya felsefeyê gotibû bi felsefeyê haya me ji fikrên cuda çêdibe. Bi rastî ev ji mînakek baş bû. Temsilkarê wextê subjektif kî ye? Sezgîn wek temsilkarê wextê subjektif ez dikarim navê Agustinus bêjim. Ya helbet ew temsilkar ne yek tenê ne. Wek temsilkarê giring belê yani cara ewlî van fikran pêşkeş kirine em dikarin Aristoteles û Agustinus bêjin. Agustinus wek filozofekî serdema navîn di navbera sed salên çaremîn û pêncemîn de jiyaye. Yani hema 1000 sal piştî Aristoteles. Agustinus nêrîna Aristoteles qebûl nake. Tedî Aristoteles gotibû wext girêdayî tevgerê ye. Agustinus dibêje na dibe tiştek wer tune ye. Dibêje Aristoteles viya şiko derxist. Dibêje li gerdûnê tu tevger tu nebejî wê wext hebe wê xwe bidomîne. Ew ku bidomîne wext? Di hişê me de. Dibêje tevgera tiştekî cuda ye ew wextê ku di navbera destpêk û bidawîbûna tevgerê de cuda ye. Li gor Agustinus tevger û pîvana ku tevger di hişê me de dihêle yani ku em ji vîya re dibêjin wext ji xwe ne heman tiştin. Loma Agustinus dibêje wextê fîzîkî yani wextê xwezayî ne tişteke rast e. Dibêje bûyerên fîzîkî di hişê me de nêrînek dihêle, şopek dihêle ev wextê subjektif e û wextê rast jî ev wext e. û li ser wextê tiştekê din jî dibêje sezgîn tedî gava em wextê dabeş dikin em dibên wextê borî wexta bê siberoj îro em van tişta dibêjin. Aristoteles dibêje em tenê di nav herikbariyê de dikarin wextê bipîvin. Loma em tenê dikarin wextê niha em tê de ne bipîvin. Yani dema borî derbas bûye çûye qediyaye dibe tiştê çûk ne dedû. Dema bê jî hîn nehatiye. Loma em tenê dikarin wextê niha em tê de ne bizanbin û bipîvin. Yani ev kêliye ye. Dibe ev kêlî heye. Wextê çû dibe çûye em nikarin wî bibînin. Wextê bê jî siberoj hîn me nedîtî. Dibe tenê em di nav wê wextê de ne niha de ne. Loma em dikarin wextê niha bizanibin û bipîvin. Murat ez dixwazim li vir tiştekê bipirsim. Agustinus ji Aristoteles tiştekî cudatir dibêje. Helbet filozof ji hev cuda difikirin ev tiştekî normal û fikrên cuda jî diparêzin.
Lê min tiştek merak kir. Agustinus li ser van fikrên xwe yên nû çi sedem nîşan dide? Xwe despêre çi? Yani tu dibe di nav 1000 sala de çi guherî û Erê. fikrê Agustinus çima guherî? Belê. Sezgîn helbet li gor şert û mercên serdemê fikr û raman jî diguherin. Serdemên Aristoteles û Agustinus tê de jiyane cuda ne. Yani em qala 1000 sal dikin. Di 1000 salê de pir tişt diguhere. Lê li vir bandora herî mezin dîn e. Ole. Gava em li serdema Agustinus dinêrin, sed sala çaremîn û pêncemîn de em dibînin Xristiyanî li Ewropayê belav dibe û hêdî dibe hêzeke mezin. Piştî fermana Milanoyê dibe dînê fermî li devleta Romayê û hêzeke mezin digre destê xwe. Agustinus jî ji xwe rahîb e, keşîş e, yani yekê oldar e. Di felsefeya Xristiyanî de jî naveke girîng e. Loma em di fikr û ramanên wî de bandora Xristiyaniyê pir dibînin. Mesela Aristoteles digo wext tişteke xwezayî ye, perçeyek ji xwezayî ye, lê Agustinus ya qebûl nake, dibêje wext tişteke xwezayî nine. Dûr e ji aliyê Xwedê ve hatiye afirandin. Yani wek her tiştî wext jî ji aliyê Xwedê ve hatiye afirandin. Li vir êdiyên bandora dînên semavî, dînên monoteîst, yani dînên yekxwedayî dibînin ku hêdî bandora wan li ser felsefê jî çêdibin. Murat, bi rastî ev nêrînên li ser wextê û dabeşkirina wê pir bala min kişand. Te dî gava em qala wextê dikin wek tiştek tenê tê bîra me. Yani em heyînek yekpare, yekperçe tesvîr dikin. Belê. Lê em dibînin ku wextên cuda hene di felsefeyê de. Ji xeynî wextên objektif û subjektif Murat. Dabeşkirineke din heye gelo? Helbet Sezgin, dabeşkirin û kategorîzekirina wextê bi şiklên cuda derdikevin pêşberî me. Mînak me qala wextên objektif û subjektif kir. Sedema wê dabeşkirinê çi bû? Pirs bû. Yani pirsa ku li ser wextê pirsî bûn wan wextên cuda derxist tolê. Yani pirsîn û gotin gelo çavkaniya wextê çi ye? Aristoteles got tevger e û loma objektif e. Agustinus gona hişê me ye loma wext subjektif e. Loma li gor guherîna pirs û fikra bingehîn dabeşkirinên cuda jî derdikevin pêşberî me. Mesela ji van pirsan yek jî pirsa wext çawa diherike, ji ku dest pê dike, ber bi ku ve diçe, bersivên vê pirsê jî du wextên cuda derdixin. Çi ne wext Murat? Xwe hez neke wextê me jî qehwa me jî pir sibe jî tatîl e. Qehwa me îro naqede wele Sezgin. Yani hewmaya sal biqede lê qehwa me naqede nizanî çima. Çi ne wext? Sezgin bi pirsa wext çawa diherike, ji ku dest pê dike, ber bi ku ve diçe, du nêrînên cuda em dibînin. Lê ev nêrîn ji temsîlkaran bêtir wek firkên serdemî em karin bibînin û binirxînin. Di dema Yunana kevnar de nêrîna wextê çemberî heye, wextê bazinî heye. Çi ye wextê çemberî? Dibêje wext tim hebû û ew ê tim û tim hebe. Şiklê çemberê û şiklê bazinê bîne ber çavê xwe, destpêk û dawî nediyar e. Yani ji ku dest pê dike, li ku bi dawî dibe em nizanin. Loma dibêjin wext dîrok tim xwe dibare dike, tim li dora xwe digere, tu car bi dawî nabe. Helbet ev nêrîn girêdayî hişmendiya wê demê ye. Yani gava em li mitolojiya Yunanistanê dinêrin ji bo afirandinê, ji bo afirandina cîhanê em berî têgeha Qausê dibînin. Qaus çi ye? Tevlîhevî ye. Yani bê sazûmanî. Dûr e Qaus şikil digire kozmos gerdûn derdikeve. Em hatin servan têgeha ez dixwazim qala têgehekî jî bikim. Têdî em dibêjin kronometre ji bo wextê bipîvin. Ev kronometre jî ji mitolojiya Yunanistanê tê wext wek bi navê Kronos tê temsîl kirin. Çi ye Kronos? Kronos di mitolojiyê de bavê Zeus e. Di çavkaniya de ji gava mêze dikin, di çavkaniya Homeros de wana gava qala Zeus dikin dibê lawê Kronos. Yani wek navê Kronos dibêje. Kronos wextê temsîl dike. Ew peyva Kronos hin jî di roja me de wek kronometre tê bikaranî. Ev agahî jî bira ji gohdarê me re diyariya sersalê de. Di mitolojiya Yunana de di baweriya wan de dibêjin berî afirandinê em nikarin qala tunebûneke bikin. Divê tiştek hebû, yani tim û tim tiştek hebû, ew şikil girt û kozmosê derxist. Loma destpêka wextê nediyar e. Di dema antîk de ji navê wextê yek jî ji xwe Aion e Sezgin. Aion bêdawî ye, bêdawîbûn e. Yani wek
gava tim qala wextê dikin bê destpêk û bêdawî qala tişteke wîsa dikin loma wext tim xwe diguherîne tim xwe nû dike û li dora xwe digere. Îja piştî dînên monoteîst yanî dînên yekxwedayî em dibînin nêrîna wextê çemberî diguhere wextekî nû derdikeve. Çi ye ev wext? Wextê lîner yanî wextê xêzikî. Çima wextê wek tişteke xêzeke dûz dibînin? Çimkî di dînên monoteîst de berî ku Xweda gerdûnê biafirîne tiştek tune bû. Ji tunebûnê Xweda her tiştê de afirîne. Bi afirandina gerdûnê re wext jî dest pê dike. Ev afirandina gerdûnê destpêka xêzê ye yanî destpêka dîrok ye, destpêka wextê ye. Wext ew kînga biqede ew ê roja qiyametê hemû jiyan ji olê rabe bi jiyanê re ew ê wext jî ji ortê rabe û biqede. Yanî di wextê lîner de wextê xêzikî de destpêk afirandina jiyanê ye dawî jî qiyamete wek wextê çemberî bêdawîbûn tune ye. Elê yani destpêk wê hebe wê dawiyek wê jî hebe. Belê. Wek her tiştî ev destpêk û bidawîbûn jî bi rêdayê Xwedayekî ye di dînê monoteîst de têdî em dibînin her tişt ji destê wî derdikeve, her tiştê ew diafirîne. Wext jî loma ji destê wî derdikeve. Helbet ev nêrîn berê xristiyaniyê em di dînê Musevîtiyê de jî dibînin. Lê di dînê xristiyanî de bi filozofên wek Agustinus bi awayekî sistematik û berfirehtir derdikeve pêşberî me Sezgîn. Murat, me heta niha qala serdema antîk û serdema navîn kir. Belê. Di wan serdema de wext çawa hatî pênasekirin, çawa hatî dabeşkirin û nirxandin me qala vana kir. Piştî serdema navîn çi bû? Ez vê merak dikim. Yani di serdema navîn de wext çawa hat nirxandin, îro wext çawa tê nirxandin, em hinek jî qala vana bikin. Sezgîn eger em ji serdema kevnar, serdema antîk heya roja me bi tevahî li têgeha wextê binêrin sê serdem û sê nêrînên cuda em dibînin. Ew nêrîn jî bi temsîlkarên wan em dizanin. Yek ji nêrîna Aristoteles bû me qal kir ji xwe. Nêrîna Aristoteles li gel rexneyan nêzî 2000 sal heya Newton hebûn û giringiya xwe parastiye. Li vir ez dixwazim qalanek otorîteya Aristoteles bikim Sezgîn binêre 2000 sal wek otorîteyeke mezin hatiye qebûl kirin û tişteke balkêş ne tenê di nav felsefeya xristiyana de di nav dünya xristiyana de li felsefeya roşilat jî di felsefeya İslamê de jî wek otorîteyeke mezin hatiye qebûl kirin. Mesela navê Aristoteles di felsefeya İslamê de çi ye tu zanî çi nav lê kirine? Muallimî evvel yani mamosteyê ewilî. Ew qas hürmet nîşanî wî dane ku wî wek mamosteyê ewilî qebûl kirine, mamosteyeke mezin qebûl kirine. Loma Aristoteles bi hezaran salan ew otorîteya xwe di zanînê de di felsefeyê de otorîteya xwe parastiye. Navê wî derbas dibe yani wek Aristoteles ne? Belê Aristoteles derbas dibe. Tabi li gor zimanan hinek carna telafuz jî diguhere. Mesela Platon dibe Eflatun. Lê bi laqaban bi navên cuda jî hukmê xwe otorîteya xwe nêzî 2000 sal parastiye. Rehma Xwedê lê be ji bo xebatên wî em wî pîroz dikin. Heta Newton me got 2000 sal hukmê Aristoteles ew nêrînên wî li ser wext li ser zemanê hatiye qebûl kirin. Newton hebûn û giringiya fikrên Aristoteles diguherîne. Yani tiştên ew têkiliya ku Aristoteles di nav wext û tevgerê de danî bû heya Newton tê qebûl kirin. Newton li ser fîzîkê û li ser têgeha wextê bi fikrên xwe yên nû wek şoreşeke çê dike û Aristoteles li doxu deyile û bi vîya jî serdemeke nû vedike. Em ji vê nêrîna Newton re dibêjin wextê mutlaq yani wextê teqez. Çi ye ev nêrîn? Newton dibêje wext gerdûnî ye, mutlaq e, teqez e, sîstemeke matematikî jî di nav xwe de dihewîne. Ji ber ku sîstemeke matematikî di nav xwe de dihewîne bi rêk û pêk diherike. Yani tiştên matematikî tedî li gor sîstemeke diherikin. Dibêje mirov li gor rewşên xwe yên ruhî dikarin çûyîna wextê, herikbarina wextê wek tiştên cuda bibînin û hîs bikin. Lê wext tim wek xwe ye naguhere û hemû jiyan di nav wextekî tenê de ye Sezgîn. Murat, piştî Newton dibe çi guhertinek çê bûye gelo?
Belê sezgin piştî nîvton jî yanî wek her tişt diguhere nêrînê li ser wextê jî diguherin. Piştî nîvton em gava tên serdema me yanî em tên sed sala bîstan sed sala bîst û yekan em merivê herî baqil merivê herî zana Einstein dibînin. Tedî hîn jî mejiyê wî wek piştî mirinê derxistine li muzeyekê li ser lêkolîn dikin bên ka merivekî çawa dikare û qas Ev ne efsaneyeke ne yani wela nizam werdibêjin yanî tim werdibêjin naylin mêrik piştî mirinê jî rihet rakeve di mezelê xwe de Einstein çawa Newton fikrê Aristoteles guhertibû Einstein jî sîstema Newton diguherîne. Li hemberî fikrê Newton fikreke nû derdixe û dibêje wext ne mutlaq e, wext îzafî ye, relatif e. Ev teoriya îzafiyetê sezgîn pir dirêj û kur e, yanî carna ez dixwînim pir serêm jî tevlî hev dike. Bi kurt û kurmancî em çawa bêjin, em bêjin wextê îzafî dibêje em nikarin qala wextekî tenê bikin ku hemû kes di nav de ne û ji bo her kesî wek hev e. Dibêje wextê di nav du buyeran de derbas dibe ji bo her kesî ne eyniye li gor mirovan diguhere. Çawa diguhere li gor ciyê me diguhere, li gor tevgera me, li gor leza tevgera me diguhere û bixure wextekî nû tîne ji bo her kesî. Belê. Ev teoriya îzafiya li ser wext û fezayê birasî jî pir balkêş e. Filmên li gor vê teoriyê hatine kişandin wek Interstellar. Te jî temaşa kiriye. Birasî nêrîna me li ser wextê bi temamî diguherîne û mejiyê me jî tevlihev dike. Ya birastî jî mejiyê me ra tevlihev dike sezgîn gava me ra li filmên wer temaşe dike. Di kîjan wextê de derbas dibe wext çawa diguhere yanî serê me ra tevlihev dibe û gelek caran jî em filman fehm nakin lê li ser eyb û fedî em dibêjin birastî jî filmeke pir baş bû pir felsefîk bû. Birastî jî mijareke giring e û teoriya îzafiyetê bi taybetî bi fezayê re têkildar tim dinirxînin. Yani qala wextê gava qala wextê dikin wextê di nav dunyayê de di nav em tê de dijî nakin tim qala fezayê jî dikin gerdûnê dikin loma tevlîheviyeke û kurbûneke di nav de ye mijareke giring e. Baş Murat sersal em serê xwe jî serê godara jî zêde tevlihev nekin bi vê mijara tevlihev em karin li vir biqedînin. Belê em biqedînin em sersala godarê xwe jî pîroz bikin û em biqedîn sezgîn. Murat natê bêjim mijar jî xelas nabe erê em dibên sersal lê ji bo me Kurda hîn 13 rojî heye aras ev jî belkî erê ya bivê nevê wek taqwîmeke miladî li dunyayê viya tê qebûl kirin em bikevin sersala miladî hela eger me tu xêrjê nedî ja me berê xwe bidin sersala me erê em karin vê rojê jî pîrozbayekê li daxin. Belê em ê pîroz bikin. Baş e godarên hêja em dikevin saleke nû em hêvî dikin bi rastî ev çend salê dawî nizanim salên nexweş bû nizanim ne te jî Murat em naxwazin qal bikin. Em hêvî dikin Murat sala 2024 ji bo me hemûyan xweşî, aramî, bextewarî em bêjin çi tiştên xweş ku bi iyê diqedin ji me re bîne çünkü ihtiyaca me pê heye bi rastî jî. Sezgîn kav serî tiştek bêjim te tiştek ji me re ne ji bo pîrozbahî ye. Ez jî saleke xweş dixwazim bo me hemûyan saleke xweş geş bextewar bo me hemûyan bo hemû bajarên me bo Diyarbekirê bo Mêrdînê Batmanê Mehabadê Hewlêrê bo Qamişloyê hemû bajarên me hemû însanên me bira saleke xweş û geş be bo hemû çemûçiyayên me hemû darên me kulîlkên me. Ji bo her kes saleke xweş dixwazim piştî 10-15 salan gava me qala 2024 kir bi hêviya ku em bêjin çi saleke xweş bû çi saleke rengîn bû. Bi van hêviyan ez jî sersala me hemûyan pîroz dikim bira saleke xweş be boy me. Belê hêvî xweş e Murat. Belê guhdarên hêja heta bernameyeke nû beşeke nû bimînin di xêr û xweşiyê de. Guhdarên hêja bê qehe û felsefe nemînin heta bernameyeke din bimînin di xweşiyê de. Bi xatirê we. Bi xatirê we.
Kahve û felsefe